Thank you, New Hampshire. Bi spaskirina dengderên New Hampshire berbijarê Sosyal Demokrat Bernie Sanders û milyardêrê Komarî Donald Trump serkeftin di hilbijartinên pêşwextên wîlayeta New Hampshire bi dest xistin. Ev e bi yekem serkeftin di hilbijartinên serokatiya Amerîka tête misogerkirin. Raportên 85 bingehên hilbijartinan diyar kirin ku Sanders 60 sedê ji sercem dengên Demokrata hember 38 sedê bo wezîra derve ya berê ya Amerîka Hillary Clinton bi dest ve înan. û li aliyê Komariyan Donald Trump 35 sedê ji sercem dengan bi dest xist. Encamên hilbijartinên pêşwext xuya dikin berêkaniyeka xurt û zehmet li pêşiya berbijarên Demokrat û Komarî heta hilbijartinên giştiyên Amerîka dimîne. What happened here in New Hampshire Ewa li heftiya borî li Iowa çêbûy û ewa duhî li New Hampshire çêbûy, çi tiştek nîne ji bilî destpêkirina şoreşeka siyasî. Piştî bêhêvîbûna Donald Trump li hilbijartinên pêşwextên wîlayeta Iowa çaverê nethate kirin serkeftinê bi ser hemû berbijarên Komarî li wîlayeta New Hampshire bi dest bixe. We are going to make America great again, but we're going to do it the old fashioned way. Em dê careka dî Amerîkayê bikeyne welatekî mezin, bi awayekî kevin û em dê bersingî hemî wan welatan bigirin ewên diravekî mezin li Amerîka werdigirin. Şarezayên siyasî bawer dikin Donald Trump û Bernie Sanders behsî heman kêşe û aloziyan bo dengderên xwe kirin lê her yek ji wana çareseriyê bi awayekî cuda dibînin. The big result for the Republicans is that Donald Trump has righted his campaign. Destkeftiya mezin bi Komariyan ew e Donald Trump kefte ser riya rast. Piştî sernekeftina wilayeta Iowa, niha pirs ew e kesekê dî di nav Komariyan de heye rê lê bigirin û derbarê Hillary Clinton divê ew bizanît. Egerên sernekeftinê çi bûn? Erê Sanders karekê bênimûne dikir yan jî pirs li ser peyama her du berbijarên Demokrata hebû. Digel giringiya hilbijartinên pêşwextên New Hampshire bo pirsên navxweyên Amerîka siyaseta derve ya Amerîka bandor li ser dengderan heye. Di xwenîşandanên bajarê Manchester yê wîlayeta New Hampshire hindeka daxwaza daêxistina girtîxana Guantanamo Bay dikirin û hindekê din digotin divê faşizm li Rojhilata Navîn nemîne û hebûn dijî siyaseta derve ya Amerîka bi giştî radwestan. Her serbazek dixwaze berevaniyê ji welatê xwe bike, lê divê li ser hizrên rast be. Hizrên Amerîka li ser hatiye avakirin. Ne her hikûmet bêjît herin vî karî bicih bînin. Piştî qonaxa New Hampshire, Komarî wê biçine wîlayeta Carolina Başûr û Demokrat wê biçine wîlayeta Nevada bo konferansên partiyan û qonaxeka dî ya hilbijartinên serokatiya Amerîka wê dest pê bikin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.